Selam aleykum hevalno, ez Mûrat. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrza. Me xwest îro derheqê dinyê de hinek gotinên pêşiyan bêjin ka em dest pê bikin. Dinya xan û man e, hin çûne hin mane, yên ku mane ew jî mêvan e. Dinya bi dorê ne bi zorê. Dinya gulek e, bêhn bike û bide hevalê xwe. Hey dinyayê hey dinyayê emir borî êdî nayê. Dinya dara hisretê ye. Dinya bûye kes, kesî negotiye bes. Dibên heta bi bêra xwelî nekeve ser çav, mirov ji dinyayê têr nabe. Dinya bi gulekê nabe bihar. Dinya ji kesî re nabe yer. Dinya dem e, hemû kul û xem e. Dinya war e, însan karwan e. Dinya warê bavê kesî nîne. Dinya mastê miyan e, mînan xewnên şevan e, her gav yarê hinan e. Dinya ji Sultan Silêman re nemaye. Dinya li cem wî çardehî Nîsanê ye. Dinya penêr e, mirov kêr e, yek dibire yê din lê dinêre. Dinya milk e, divê mêr hilk e. Dinya xanê ye, însan ji mêvan e. Dinya tev yê te be, çengek xwelî ye. Dinya xayîn e. Dinya ne yek û carek e. Ev dinya teqereq e, heta here dinya heq e. Dinya cihê îmtîhanê ye. Dinya mîna siya darê ji kesî re namîne heta êvarê. Dinya qadî ye, her kes ji xwe razî ye. Dinya fireh e, dere bê pere ye. A dinyê li dinê, a gur li bizinê. Dinya siya darê ye, geh li sibê ye, geh li êvarê ye. Dinya derewîn e, ji kesî re namîne. Dinya dem e, geh petêx e, geh lem e. Dinya dora aş e, dora kê hat ew diçe. Dinya halika zarekan e. Dinya pencere ye, însan dinêre derbas dibe. War nema me lê nedanî, kanî nema me av jê neanî, gidî gelo dinya fanî, me tiştek jê te hilnanî. Dinya li dinyê, çavê gur li mihê. Deqiyanûs çû dinya me. Erê hevano, gotinê me yê derheqê dinyê de li vir xelas bû, heta wîdeoke dinê emanetê Xweda be.